کۆمیتا پەیوەندیên derve û diplomasiya bereya aştî û azadiyê li gel Wezareta Derve ya Kanadî li ser rêya bernameya Zoom civiya û hejmarek mijarên giring yên girêdayî bi Sûriye û Rojavayê Kurdistanê gotûbêj kirin. Di destpêka hevdîtinê de Hevrêskarê Nivîsgeha Peywendiyan spasiya Hikûmeta Kanadî li ser piştevaniya wê ji gelê Sûriyê re û bejdariya wê li tanişt Hikûmeta Holandî di projeya proseya dadgehkirina encamderên tawanan li Sûriyê kir. Herwiha behsa rewşa siyasî bi giştî û piştevaniya proseya siyasî ji bo gehiştina çareseriyeke siyasî li gorî biryara 22/5 Her di civîna navbera Komîta Peywendiyên Derve û Diplomasiya Bereya Aştî û Azadî û Wezareta Derve ya Kanadî de behsa nerîna bereyê ya siyasî hate kirin û ji alî xwe ve Wezareta Derve ya Kanadî tekezî li ser giringiya nerîna siyasî ya bereyê kir ku ew nerîn dikare bibe bingehek ji bo avakirina Sûriya pêşa rojê û piştevaniya mafên hemû pêkhateyan li Sûriyê dike û her du alî jî li ser giringiya danûstandinên Kurdî û serkeftina wê kirin ku di aramiyê lê deverê peyda bike her wiha parçeyeke ji proseya siyasî û çareseriya giştî li Sûriyê. Her wiha di civîna li ser înternetê de behsa pêwîstiya hemahengiya peywendiyan di navbera berê û Hikûmeta Kanadî û piştevaniya siyasî hate kirin. Li aliyekî din ji civînê her du aliyan nerazîbûna xwe ji guhertina demografî li Sûriyê dane diyar kirin û behsa giringiya piştevaniya gelê Sûriyê nixasim deverên li Bakurê Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê ji aliyê mirovî bi taybetî di serdemê belavbûna vayrosa koronayê û pêwîstiya peydakirina vaksînan. Nivîsgeha Peywendiyên Derve û Diplomasiya Bereya Aştî û Azadiyê di hevdîtinên xwe de li gel dewletên ku bandora wan di doseya Sûrî de heye da ku nerîna berê ji bo çareseriya siyasî ji Sûriyê re şirove bikin berdewam e.